Silav roj baş, welat parêzên hêja ez çend deqederên ketim lê borîn dixwazim nûçeyên girîng hene Dewlet Bahçeliê ya xwî rast serbestiya Öcalan û Selhedîn Demirtaş xwest. Dîmen hene axaftina wî heye em hema lê godar kin paşê jî ez ê berfirehî behsa Kurdiyê wî bikim. PKK'nın kurucu önderliği 27 Şubat 2025 tarihinden itibaren verdiği tüm sözlerin ardında durdu mu? Durdu. Bölücü terör örgütünün lağvedilmesini ve silahların yakılmasını sağladı mı? Sağladı. 27 Şubat çağrısı PKK ile birlikte örgütün tüm bileşenleri için bağlayıcı oldu mu? Oldu. Madem maksat hasıl oldu, o halde bize düşen de PKK'nın kurucu önderliğine, DEM Parti'den tüm örgüt uzantılarına kadar saygı gösterilmesini istemek ve beklemektir. Devlet Bahçeliê ku xwest li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê, mesela du wextê dibêjim Sûriyê behsa Rojava nakim. Yani li Helebê û li deverên din qirra Kurdan were, êriş werin destpêkirin li hember Kurdan û baweyekê vekirî got me piştgirî daye hikûmeta Sûriyê ji bo şerê li hember Kurdan. Îro tiştekî din dixwaze, ka bidirin mesele çi ye. Serokê Giştiyê Partiya MHP Dewlet Bahçelî xwest ku Abdullah Öcalan bigihêje mafê hêviyê, xwest Selhedîn Demirtaşî were berdan. Bahçelî di civîna koma partiya xwe de di derbarê pêvajoya çareseriyê de jî di derbarê pêvajoya Tirkiye bê terör de Rojava Tirkiyê de axivî balkişand ser mafê hêviyê yê Abdullah Öcalan. Dibêje heta ku Anadoluya bigihêje aramiyê, heta ku Öcalan bigihêje hêviyê, heta ku Ahmet Özer vegere meqamê xwe, heta ku Selhedîn Demirtaş vegere mala xwe biryara me zelal e. Yani van hemî tiştê ku me rêz kirin em wana dixwazin. Biryara me ev e. Serokê MHP Dewlet Bahçelî bang li DEM Partî jî kir ku rêzê li Abdullah Öcalan bigire û gotinê wî bîne cî. Beriya niha Dewlet Bahçelî bang li PKK û rêvebirên li tevgera azadî jî kiribû. Hûn jî li gorî Öcalan tev bigerin jê re rêzê bigirin. Normal li gorî qanûnê Dewleta Tirkiye Dewlet Bahçelî aniha di nava sûç de ye. Ji ber ku aniha bi qasî 10,000 însanên me di hepsê dane sûcbariya li hemberî wan ji ber ku pesnê Öcalan dane. Sırf ji ber ku pesnê Öcalan dane îro pir însan di hepsê dane. Îro jî Dewlet Bahçelî dibêje bila DEM Partî bila tevgerên Kurdan xwedî li Öcalan derbikevin. Ji ber xwedî derketina li Öcalan 10,000 însanên hepsê de wê çewabin. Yani paradoksekî pir ciddî heye di siyaseta Tirkiyeyê de em binerin ber bi kudirê ve diçe. Dibêje Dewlet Bahçelî ma serkirdayetiya damezirêner ya PKK yani qasta Öcalan dike ji 27 Sibata 2025 vir ve li ser hemû sozên xwe nesekînî sekînî. Ma wî kir ku rêxistina terorê ya cudaxwaz were fesehkirin, wî kir ku rêxistin çekê xwe berde bişewtîne kir. Ma banga 27 Sibatê ji bo PKK ji bo hemû pêkhatiyên rêxistinê bû ferman erê bû ferman. Gotinê wî ne. Madem armanc pêk hat wê demê erkê me ye ku em ji DEM Partî ji hemû rêxistinên derdora vê tevgerê bixwazin ku rêzê li serkirdayetiya damezirêner ya PKK bigire. Vê derê de tiştekî ji bîr dike. Mesela sê tişt gotiye ne? Madem Öcalan xwedî li soza xwe derket 27 Sibatê bangekî kir li ser soza xwe sekînî erê. Madem dibêje rêxistinê xwe fes kir çek şewtan çek berda erê. Madem wisa ye mesela bang li DEM Partî dike. Çima bang li Dewleta Tirkiye nake nabêje ya me mêrek sozê xwe hemî anî cî îje aniha divê em weke dewlet sozê xwe bînin cî. Em çi bikin? Hebûna Kurd û Kurdayetî em bixin bin garantiya destûra bingehîn, em qanûnê taybet derbixin,
ji bo ku insanên me ê li serê çi vegerin tevlî siyasetê bibin ji ber ku soz dabûn. Niha vê derê de radibe bang li Dem Partî dike. Yo Dem Partî were rêzê li serkirdeyetiya damezrêner ya PKK yani rêzê li Öcalan bigire negire çi diguhere? Mesela tu çi dixwazî ji Dem Partî? Bi Dem Partî re bibêje tabii em rêzê li Öcalan digirin. Tamam Devlet Bahçeli ve çi biguhere mesela? Hemî Kurd bibêjin tamam em apocîne û em rêzê li Öcalan digirin. Çi diguhere? Yani faşizma di hişê ve de wê dawî be Kanûnê Dewleta Tirkiye wê biguherin. Hemî Kurd rabin bêjin em girêdayê Abdullah Öcalan e em jî re rêzê digirin. Yani em li gorî Devlet Bahçelî tevbigerin tamam. 10,000 insanê me wê werin berdan. Kurd wê karibin coğrafya xwe birêve bibin. Kurd wê bikevin bin ewlekariyê. Kurd wê karibin pergala xwe ya perwerdeyiyê li Tirkiye bidin destpêkirin. Yani çi diguhere yani? Tamam. Em hemî rabin beyan bikin tamam. Hatta em rêzê li Devlet Bahçelî jî bigirin. Tamam. Yani encam diguhere naguhere. Hebûna me dikeve bin garantî. Divê em van pirsa xwe bipirsin. Bahçelî bersiva daxwaza hilbijartina pêşwex jî daye ev mijarekî din e a serokê CHP Özgür Özel divê asêbûna serokê giştiyê CHP di ezberên hilbijartina pêşwex de bangê wî yên pûç yên ji bo min ehmeqiya siyasî dibe ecêb heqaret li Özgür Özel dike. Yani divê ew xwasa îsrar dike di hilbijartinên pêşwex de divê vaya ji bo min ehmeqiya siyasî ye. Dema hilbijartinê diyar e hilbijartinên pêşwex bi tu awayî nayîne rojevê. Wekî din balkişan ser rûdanên li Sûriyê jî hewdana veguhestina meseleyên li Sûriyê ji bo Tirkiye provokekirina birayên me yê Kurd bi tu awayî ne bi niyeta baş e. Yani ew provokekirina birayên me yê Kurd bi mana me şu mîtîngên netewî Kurdan behsa wî dike weke provokasyon pê nas dike ya. Nabêje Kurd rabûne ser piya behsa daxwazê xwe dikin me mesaja wan girt. Devlet Bahçeli vê derê de xwedîniyetekî xirab e. Devlet Bahçeli vê derê de faşîzma xwe de domîne. Li hember Kurdan ne durist e. Ne samimî ye. Devlet Bahçeli mirovekî ne baş e. Mesela dibe merov YPG û birayên me yê Kurd bîne cem hevûdû yani wana wekî hêzekî nîşan bide divê vaya xefletekî mezin e. Çi dike? Şervanên Kurdan û milletê Kurd ji hev cuda dike û milletê Kurd tenê dihêle. û dihêle ber bext dike parsekê mafê xwe. Milletê Kurd dihêle ber bextê wan çeteyên li Sûriyê dihêle ber bextê wan çeteyên artêşa Tirkiye. Devlet Bahçeli mirovekî ne baş e. Li Sûriyê paradigmeyekê nû avahiyekê nû çêbiye ev rewş armanceke ku dihate çavêrêkirin. Em li bendê bûn dibe. Yani armanca me pêk hatiye dibêje li Sûriyê. Bahçeli destnîşan kir ku ji bo Ereb, Kurd, Türkmen û gelên din derfet çêbiye ku di nava yeketî biratiye de bijîn. Serokê MHP behsa xwepêşandanên li Rojavayê Kurdistanê jî kir. Yên ku nefretê diçînin wê zirarê bibînin. Yên ku fitneyê derdixin wê bixesirin. Yani ew ê jî zirarê bibînin. Yên ku dixwazin biratiya Tirk û Kurdan xirab bikin wê bixesirin. Yani zirarê bibînin. Mesela fitne çi ye? Fitne fesadî aniha Dewleta Tirkiye derxistiye li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê ew çete berdan ser Kurdan ji ber vê yekê ez tu qîmetê nadim gotinên Devlet Bahçelî. Mesela milletê Kurd em bixwe ne em hemû ne dibêje. Makama ve demir Anadolu huzura, Öcalan umuda, Ahmetler makama ve Demirtaş yuvasına dönünceye kadar kararımız nettir.
Anadolu huzura. Yani Anadolu bir gece huzuri. Kürt? Kürt ve cevabın? Öcalan umuda. Yani Öcalan umuda yani basa mafi heviyet ke yani. Alakayı bir kanuni devlete Türkiye üstüne. Dadgah mafi mirvani Avrupa'yı bir yerde. Ya mafi heviye. Yani insan ki bir süpen salar hapse dema normal bir kare vere berdan. İnsan ki ceza hatta istendi be. Mesela tişti nu nabêje. Tamam. Hatta ku Anadolu bir gece huzuri, hatta ku Öcalan vere berdan, yani bir gece mafi xwe hêviye, tamam. Ahmetler makama. Ahmet Özer'e, Kurdekiye, şaredarekiye, bin heqî hatiye bin çavkirin, salekî de hepsê dema, berdan ha cardin girtine. Ê bi xwe dixe hepsê bi xwe ye, ê berdide bi xwe ye, ê ku dibêje bila were berdan bi xwe ye. Bi van tirkara merû nikare guzan parve bike. Ev insanên bêbextin. Ve Demirtaş yuvasına dönünceye kadar kararımız. Demirtaş vegere hêlîna xwe, yani vegere mala xwe. Hatta ku Demirtaş vegere mala xwe dibe biryara me nete. Yani pir zehmete yani. Vana hemî bi talimatekî adaleta Tirkiye birêve dibin. Vana insanê sextekarın. Net û zelal. Çima dibêjim insanê sextekarin? Tam di vê demê de ku roja sêşemiyê Dewlet Bahçelî derdikeve daxife, dixwaze Kurdan bixapîne, hêzên şervanên lehengên Kurdan reş dike YPG, qesedê reş dike û bi sextekarî behsa Kurdan dike û çeteyan diparêze û aniha jî vê sibê rabûne li Tirkiye bi qasî 100 însan xistine bin çavan. Ev 100 însan jî hemî derdora Dem Partiyê ne. Dibin navê cuda da. Madem ki yek kesekî ji wan sîleh bi kar neaniye. Hemî parasvanên mafê mirovan e, awokatın, doktorun, xwendekarin, üniversiteyî ne. Çi ye? Piştgirî didin doza Kurda. Ya pesnê Rojava dane, ya tiştekî bîye. Di Türkiye'yekî wisa da serhedîn were berdan, neyê berdan çi ye? Di Türkiye'yekî wisa da manawî çi ye yani? Di Türkiye'yekî de wisa da merûv nikare bijî. Biratî miratî jî tune ye. Hûn zanin biratî çi ye? Biratî ev e. Dema ku zimanê me, dînê me, aqlê me, namusa me, canê me, malê me, milletê me û welatê me, watê ku azad û serbest bû weçaxên birayê hebin. Weçaxên bine birayê hebin. Em bi heq û hiqûq de birayê hebin. Malê tişte bistîne, welatê tişte bistîne, memleketê tişte bistîne û divê em birane, eva ne biratî ye, eva goletî ye. Em dibêjin ev welatê seybixwe hûn dibêjin na. Em dibêjin serbest, hûn bêjin na. Em dibêjin ziban bêjin, hûn bêjin na. Em bi ew tiştê ku Xweda daye mirîşmenistîne, hûn bêjin na. Em tukure birayê hevdûne, ev yek ji we dibêjin em tukure birayê hevdûne. Ha ew însanek ku wê biratiye qebûl bike, bê îmanê bê xîret e. Ez dixwazim nameyekî bikênim wekî got Mala Eliyê Mûşî gotî dema ku zimanê me, dînê me, aqlê me, namusa me, canê me, malê me, milletê me û welatê me, watê ku azad û serbest bû weçaxên birayê hebin. Heta sibê heftê û heft hezar carat karim godar kirin. Rindê, bedewê, çişlîrînê, xwazî hemî însanê me mînete bana. Acayip xweş e. Merûv hêzê digire ji zarokê me. Heyeta van însanan e. Mesela bine însanên heftê salî zêdetir siberoja van zarokan tayîn dikin. Veya ne adil e. Veya ne rast e, ne dürüst e. Dewlet Bahçelî emrê xwe temam kiriye, dibe teqawut bi here mala xwe ji xwe re serê xwe tornivî jî tune destê xwe serî bide. Bila her ev ji xwe re nava xwezayê bigere. İnsanê heftê salî derbas bûn, di derbarê jiyanê de dibe biryara nedin. Heqekî wan heye şêwirmendî bikin ji van gencar. Ama ev insan gencên me, zarokê me dibe di derbarê qedera xwe de biryarê bidin. İnsanekî 5 salê din li dünyayê tune be.
De derbarê 100 salên pêşiya me de çima biryarê bide? Mesela yek ji min îqna bike. Yani ne rast e, ne rast e. Genç dibe di siyasetê de be. Heyet dibe biguhere. Xwe bike. İnsanekî bu heftê salî û heta niha di jiyana xwe ya siyasî de bi ser neketibe, dibe pir bi maqûlî bibêje temam. Ji min ew qas. Keremke jiyan ya tê ye. Devir teslîm gerekçe bibe di hayatê de. Rindê bidewê. Kam rindê car digudarkin. Em navê vê rindê em bikin rindê, tamam mı? Ez dixwazim nameyekî bikênim wekî got Mela Elîyê Mûşî gotî dema ku zimanê me, dînê me, aqlê me, namusa me, canê me, malê me, milletê me û welatê me watê ku azad û serbest bû weçaxên birayê hebin. Weçaxên bine birayê hebûn. Em bi heq û hiqûq de birayê hebin. Malê tişte bistîne, welatê tişte bistîne, memleketê tişte bistîne û divê em birane, eva ne biratî ye, eva goletî ye. Em dibêjin ev welatê seybixwe hûn dibêjin na. Em dibêjin serbest hûn bêjin na. Em bêjin ziban bêjin hûn bêjin na. Em bi ew tiştê ku Xweda daye mijmenistîne hûn bêjin na. Em dikure birayê hevdûne, ev yek ji we dibêjin em dikure birayê hevdûne. Ha ew însanek ku wê biratiye qebûl bike, bê îmanê bê xîret e. Ya, ez têr nebûme. Me pir sêr kir. Yani me pir sêr hev temaşe kir. Tamam. Rindê ez navê wî jî nizanim. Rindê bes e. Navek pir xweş e. Niha biratiya me çi waye? Hûn zanin çi waye? Binêrin. Ez pêşî dawê ji we re bêjim. Dawe çi ye? Dawe li Almanyê, li Esenê xortekî me rojavayî heye, ji xwe re dikanekî vekiriye, navê lê kiriye Kurdo. Binêrin ez bînim ser ekranê. Navê lê kiriye Kurdo. Ka? Ha ev e. Tamam. Nav dikana Kurdo para araba digre, difroşe, tamir dike, kredi de normal tamirat, ciye tamirat ye. İja kaz binerim. Ta. İja rabune Türkiye'nin faşist, Arabın faşist, li orta Almanya, li Esenê diçin Arabî wî çiğez dikin, Arabî wî didizin, Arabî wî dişewtînin, tên gef lê dixwin, dikana wî xirab dikin, Arabî wî talan dikin, zirarekî ciddî dibîne. İja her carê serî li sîkortê bide û vir da wê da bîrokrasî, parêzer bigire, awqat bigire, tonkî dikeve zirarê. Ev însanê me, ev xwediyê dikana Kurdo, dibêje dikana ez zirar, ji xwe pir zirar kiriye, ez zirar bikim jî ez ê navê xwe neguherînim. Ez ê navê Kurdo neguherînim û diya xwe de îsrar dike. Sirf ji ber zexta Tirkan û zexta Ereban ez nayêm navê xwe Kurdî naguherînim. Ji ber vê yekî hevano li Esenê xwedî li Kurdo derkevin. Ka ez binêrim çi waye? Ev e dikana Kurdo, ajbara, kar servis, ez navê vî hevalî nizanim.
Mesele evet. Merov la Orta Avrupa'ya mesela dibe ev dikaneke temirkirina otomobilan e da reklam edecî tê dîtin navê wî Kurdo ye ji ber vî navê Bişarê Qamişlo gelek zehmetiyan dikişîne zirar kiriye dibe hem ji Erebê Sûriyê hem jî ji nijadperestên Tirk tên êrişê dikana wî dikin. Otomobilê wî erebî wî çiqêskirine heta trembîlê wî dizîne jî zirara maddî gelek çêbûye dibe dikana min were girtin jî ez bikim zirarekî mezin jî ez ê navê xwe neguherînim ji ber vê yekê dixwazim hemû hevalên welatperês ên li Esenê piştgiriyê bidin wî vaya hevalê ku reklam nivîsiye yani ê ku xeber nivîsiye dibe karekî bi kalîte dike erzanî erebeyan temîr dike hêjmara telefona wî navnîşana wî di ekranê de ye tê xuya kirin dibe bibin alîkar. Telefon û navnîşana wî li vê derê hevalê li Esenê dikarin xwedî li derbikevin dikarin erebê xwe bibin cem wî erebê we nayê çiqêskirin dibe Kurd karibin xwedî li xwe derbikevin eger îro hûn xwedî li Kurdo dernekevin sibê wê malê we jî were dizîn were talankirin li Orta Avrupayê. Ev yek ya din jî hevano birayê me Tirk li Tirkiye hinekî ji me aciz bûne. Kê aciz kiriye nizanim. Ve aciziya birayê me dîtiye çawa kirine. Yani çûne ketine büroyan, ofîsan hemî serûbin kirine. Çima? Çünkü aciz bûne. Yani kî aciz bûye? Ev hêzên ewlekariyê. Hêzên ewlekariyê yani hêzên ku normal ji bo parastina millet ewlekariyê dikin ew aciz bûne. Çima? Ji ber ku Kurdin, çepgîrin û behsa maf dikin, behsa heq hukuk dikin û dostên me ê Tirk jî aciz bûne. Lewma jî çi kirine? Çûne avêtine ser ofîsan hemî xira kirine. Ya dibe merov birayê xwe aciz neke. Hevano. Neçin Tirka aciz nekin. Behsa heq hukuk nekin ji kerema xwe re. Çi xwestin bêjin temam. Bêjin hûn tunene bê temam em tunene. Wezîrê Karê Navxweyê Tirkiye Alî Yerlikaya ragihand ku li 22 bajarên cuda li dijî MLKP operasyon hatiye kirin, 96 kes hatine binçavkirin. Yerlikaya li ser hesabê xwe medya civakî eşkere kir ku operasyon bi hevahengiya serdozgeriya Komarê ya Stenbolê ji aliyê şaxên diş terorê û îstixbaratê ve hatiye kirin. Di nava wan bajarên ku operasyon lê hatine kirin de İstanbul heye, Ankara, İzmir hene. Li gorî daxuyaniya Yerlikaya lêpirsîn li ser wan got mambara hatiye destpêkirin ku di nava pêkhateyên ciwanan çapemeniyê yên Rêxisînê de dixebitin. Ya. Yani vaya heqe hakikaten. Ve heqe yani. Propagandaya Rêxisînê kirine. Qaşû. Birêya civînên online ji rêveberên bilind ên Rêxistinê talîmat stendine. Beşdarî çalakiyên salvegera sî a damezrandina Rêxistinê bûne. Yani ji wara çi ye? Çekgirtiye li hember Tirkiye şer kiriye? Na. Heta ku însanekî sîlah negire li hember Tirkiye şer neke tu nikariye bigirî. Yerlikaya di derbarê operasyonê de got tekoşîna me ya li dijî terorê ne tenê bu operasyonên li Qadesî Nordar e. Xebateke pir alî ye ewlehî îstixbarat ragihandin hevkariya navnetewî li xwe digire. Em ji bo dabînkirina aramî îstiqrarê li her herêma welatê xwe tekoşîna xwe didomînin.
Di nava kesên hatine binçavkirin de hûn zanin kî hene? Kî hene? Binêrin kî hene? Hevserokê giştiyê Partiya Sosyalîst a Çewîsandinê yani SP di nava Dem Partî de cihê digirin. Murat Çepnî gelek rojnamegerên Ajansa Nûçiyan ye Etkînê yani ETHA. Hêzên Ewlehiyê di serdagirtina de ji SP, Meclîsên Jinên Sosyalîst, Federasyona Komeleyên Ciwanên Sosyalîst gelek kes destpêkirine. Murat Çepnî, Fatoş Çelik, Hacer Elçin, Okan Danacı, rojnameger Pınar Gayip, rojnameger Züleyha Müldür, rojnameger Müslüm Koyun, rojnameger hatine girtin. Murat Çepnî uzanın ki parlamenterê berê yê HDP'ye, İzmir'e. Parlamenterê berê yê İzmir'e ana dibin çavan dayê. Çima? Endamê rêxistina terorê. Wê tomev tê hatiye suçbar kirin. Yani acayip mahlukatin ev cîranên me. Yani ev cîranên me hevanno çi ji me dixwazin ez nizanim. Ama çi ji me bixwazin jî bersiva me heqeten diyar e. Ez dixwazim nameyekî bikênim wekî got Mela Elî Mûşî gotî dema ku zimanê me, dînê me, aqlê me, namusa me, canê me, malê me, milletê me, welatê me watê ku azad û serbest bû wê çaxên birayê hebin. Wê çaxên bine birayê hebin. Em bi heq û hiqûq de birayê hebin. Malê te ji te bistîne, welatê te ji te bistîne, memleketê te ji te bistîne û divê em birane, eva ne biratî ye, eva goletî ye. Em dibêjin ev welatê seybixwe hûn dibêjin na. Em dibêjin serbest hûn bêjin na. Em dibêjin ziban bêjin hûn bêjin na. Em di ev tiştê ku Xweda daye me ji me bistîne hûn bêjin na. Em tu kure birayê hevdûne? Ev yek ji we dibêjin em kure birayê hevdûne. Ha ew însanê ku wê biratiye qebûl bike bê îmanê bê xîret e. Em dibin tiştî ku Xwedî daye me ji me nestînin hûn dibêjin na. Em ê bistînin. Çivaka me bila hemî wisa be. Xeta netêvî ew e hûn zanin? Ev e xeta netêvî. Tiştekî heye bala we bikişîne dixwazim bu ara parve bikim. Ew jî nüfusa Kurdan li Bakurê Kurdistanê ye. Ew reqamên ku binê ekranê dibînin vaya nüfusa bajarên ku sedî sed Kurdin. Bajarên ku sedî sed Kurdin yani sedî nod, sedî sed yani wekî hemî Kurd dikarin pê nasê bikin. Niha beşa bajarên duyemîn jî ew jî temamî ne Kurdin, nîvê wan Kurd e. Ew jî evin. Merov hejmara Kurdan dikare derbixe ji wan dere. Em vê rindê li ser ekranê bihêlin bila bibe sembola me li wê derê. Bila bimîne. Em ê tim godar bikin. Ez ê cardim biweşînim. Min ev nûçe ji diyarname girtiye. Saziya statîstîkên Tirk, TÜİK dibêje ev saziyekê dewleta Tirkiye. Ne? Li ser her tiştî statîstîkan belav dike ji danûstandinan heta hejmara mirovan. Niha dîsa reqemekî heye kesên ne li bajarê xwe dijîn li bajarên xwe bijiyana wê hejmara bajaran çawa biya. Ev pirsekî balkêş e di encamê de jî encamê balkêş derketine. Mînak nüfusa Amedê wê ne milyonek û heysed hezar kes biya wê 2 milyon û 256 hezar biya. Eger herkes li bajarê xwe bijiya. Colemêrk ne 284 hezar biya wê 364 hezar biya. Mesela. Pirsa TÜİKê ya eger herkes li bajarê xwe bijiya bandora mezin li Stenbolê kiriye. Stenbol bajarê herî mezin herî qelebalıqê Tirkiye ye. Baweyekî fermî nüfusa wê çiqasiye 16 milyon e. TÜİK gotiye eger herkes vegeriya ba bajarê xwe nüfusa Stenbolê wê 2 milyon û 600 hezar biya. Ana Stenbol herkes mala her mala xwe 2 milyon û 600 hezar kes li Stenbolê dimînin. Ji statîstîkên TÜİKê dibêje bajarên Kurdan me derxistin pêş. Ew jî me kirin du beş. Beşa yekem ên ku em bi rehetî dikarin bibêjin ku piranî Kurdin. Yani serdestiyekî gelekî giran a Kurdan heye. Mesela Colemêrk, Wan,
Ahmet her vekidin. Memurên devleta Tirkiye li wê derê Tirkin. Vekidin hemî Kurdin yani. Li Wanê 19 gundên Tirka hene, li Mûşî hinekî gundê Tirka hene. Ew jî ne Tirkin jî. Çeçenin û milletê Türkmen jî nenin. Azerî ne ez bar dikim. Ê Mûşî Azerî ne. Yê ew jî Azerî ne. Ê Wanê. Gelekî wan Kurdî zanin. Ez silav û rêzê xwe ji we re dişînim. Ji ber ku gelekî ez çûm Wanê jî min ew nas kirin. Ê Mûşê jî wisa ne. Gelek dostên me hene, bûkên me hene ê Azerî. Silav û rêzê xwe ji we re dişînim. Yani bi Kurda re pir xweş dijîm. Ha ê ku di berdêla pere de dikevin xizmeta dewleta Tirkiye dijmeniya Kurdan dikin jî hene. Normal e. Karakterê însan jî wisa ye. Em me behsa çi dikir? Me behsa Colemêrk, Wan, Amed. Vana bajarên Kurdan e. Ruha Sêrd jî dibe mexistiya navan van bajaran, ev diyarname wisa dibêje. Ereb tê de hene, tamam, me qebûl. Ama dîsa jî Kurdin. Di beşa duyem ya bajaran da jî, navê wan ez ê ji we re bêjim tabî, me kiriye beşekî jê Kurdin, beşekî din jî em nizanin, ji milletên cuda ne. Weke Erzurum, Erzincan, Qers. Bana gelek milletê din tê de hene, lê nîv e nîv Kurdin. Her du beşî me bajarên herî qelebalık derxistine pêş, yên din li du rês kirin. Ka em bi hevra li van statîstîkan binêrin hevan da. Anha em warin bajarê Ruhayê. 3 milyon û 147 milyon însan li wê derê ne. Yani 3 milyon û 200,000 bêjin. Ji bo serê me de bimîne. Reqem em hinekî girover bikin. Li Amedê çend milyon nüfusa Amedê ye? 2 milyon û 450,000. Hûn bêjin 2 milyon û nîv. Ji bo serê me de bimîne. Mêrdîn milyon û 800,000. Bajarê Wanê milyon û 700,000. Reqemê Wanê tam dibin ekranê de nivîsandiye. Ez gilover dikim reqema. Bajarê Wanê milyon û 700,000 me got. Agrî pir mezin e. Min nizanim û Agriya xwesa mezin e. Milyon û 300,000. Adıyaman, Samsur, milyon û 200,000. Aynı wekî Agriyê ye. Bitlis, nagêje milyonekî jî. Bitlis qas biçûk e. Halbuki mîrektiya me ya Bitlisê hebû. Bitlis demanê berê eyaletekî berfireh bû, mîrektiyekî berfireh bû. Muşî digirt nava xwe, hemî bajarên derdorê digirt nava xwe. Bitlis ana pir biçûk ketiye. 900,000. Nagêje milyonekî jî. Batman, ew jî 900,000 e. Sêrt 900,000 e. Şirnax 750,000 e. Çewlik yani Bingöl. Qas biçûk e Bingöl ya. 595,000. Nîv milyon hindik zêdetir e. Colemêrk, Heqarî 364,000. Dersim pir biçûk bîye ya. 257,000. Nüfusa van 13 bajaran bi temamî dikeç qas. Ka min Mûş nedît. Erê tê de tune ye. Mûş di beşa duyem de ye. Ew ê bajarê nîvenîv. Nüfusa van 13 bajaran bi temamî dike 12 milyon û 25,000 kes. Niha beşa duyem ya bajaran heye hevanno. Awe di herike. Paşê bi Erzurumê dest pê dike. Milyon û 975,000. Yani 2 milyon hûn bêjin. Nüfusa Erzurumê 2 milyon. Antap milyon û 800,000. Meletî milyon û 400,000. Qers milyonekî ye. Mûş milyonekî ye. Elezîz 940,000. Hûn bêjin milyonekî. Erzincan 640,000. Erdexan 550,000. Iğdır bi Tirk dibêjin Iğdır 360,000. Ev jî bi temamî dike derdora 10 milyonî. Yani 9 milyon û 722,000. Bi giştî nîvê beşa dudiyan mirov Kurd bihesibîne. Ev bajarên duyem ku me belav kirin nîvê wan eger mirov Kurd bihesibîne 5 milyon û 12 milyon 5 milyon û
12,000 kes 5 milyon ew bajarên nîv e nîv 12 milyon jî bajarên jor ê temamî Kurd dike 17 milyon Kurd. Îja nava van Kurda da ê bajarê Tirkiye dijîn Konya, Ankara, Kırşehir, Nevşehir hemî deveran heye. Digire nava xwe nagire nava xwe nizanim. Ama 17,000 kêm e. Me digo belkî 20 milyon 30 milyon heye. Mesela Dem Partiye di dema HDP'de bi qasî 6 milyon deng isten ne? Mesela ev hejmar bi min mantıqî naye 12 milyon. 12 milyon 17 milyon. Bi min çawa mantıqî naye? Sırf hejmara dengên HDP 6 milyon bû. 6 milyon insan dengê xwe ne dana HDP. Partî me din jî hene piçûk Bakurê Kurdistanê. Milyonekî ji wan hesab ke Hakpar û Hüdapar û PSK û nizanim PDK Tirkiye û vanê ku çûne CHP wana hesab bikî 8 milyon. Zarok dengê xwe bi kar nayînin. Gelek kes hene çûne derveyê welat dengê xwe bi kar nayînin. Ez dibêjim mantıqî nine. Herî kêm 25 milyon e. Min ji vê rindê pir hez kir. Ez dixwazim nameyekî bikênim wekî got mala Elîyê Mûşî gotî dema ku zimanê me, dînê me, aqlê me, namusa me, canê me, malê me, milletê me û welatê me watê ku azad û serbest bû wê çaxên birayê hebin. Wê çaxên bine birayê hebûn. Em bi heq û hiqûq de birayê hebin. Malê te ji te bistîne, welatê te ji te bistîne, memleketê te ji te bistîne û divê em birane, eva ne biratî ye, eva goletî ye. Em dibêjin ev welatê sêbixwe hûn dibêjin na. Em dibêjin serbest hûn dibêjin na. Em dibêjin ziban bêjin hûn dibêjin na. Em bi ev tiştê ku Xweda daye me ji me bistîne hûn dibêjin na. Em di ku de birayê hevdûne? Ev yek ji we dibêjin em di ku de birayê hevdûne? Ha ew însanek ku wê biratiye qebûl bike bê îmanê bê xîret e. Pir kêfxweş bûm. Li Hesekê êrişî karwanê hêzên Şamê hate kirin. Çawa? Fermandarê giştî hêzên ewlehiya hundirên asayişê ya Kantona Cizrê ra gihand ku li bajarê Hesekê êrişî karwanê hêzên ewlehiyê yên hikûmeta Sûriyê hatiye kirin li gorî daxuyaniya asayişê hêzê wan li gorî rêkeftinê di navbera Şam û hêzên Sûriya Demokratîk Esedê de erkê ewlekariya derbasbûna hêzên Şamê ê ber bi Hesekê ve bi cîhdanî di wê demê de şaneyên terorîst bi armanca têkbirina ewlehiyê afirandina kaosê bi guleyan êrişê karwan kir. Asayişê eşkere kir ku hêzê wan yekser bersiv daye û çavkaniya gulebaranê bê bandor kiriye. Ecêb, diqekî niha em hinek meselê eşkere bikin. Asayişê eşkere kir ku hêzê wan yekser bersiv daye asayiş aydê Qesedê, aydê Şamê ye. Min ew fehm nekir. Di encama operasyonê de hinek endamê wan şaneyan hatine girtin lêpirsîn li ser wan didome. Ji bo parastina jiyana sivîlan, sînordarkirina tevgera şaneyên terorê, asayişê li herêmê qedexeya derketina derve ya demkî ragihandiye. Di wê daxuyanî de hate destnîşankirin ku di bûyerê de tu sivîl birîndar nebûne. Şervanekî asayişê birîndar bîye, tedaviya wî didome. Fermandariya giştî ya asayişê ya Kantona Cizrê teqez kir ku ew birîndar ew biryardarin erkê xwe bicihbînin. Erê kî vaya hêzên ewlekariya hundirîn. Tamam, hêzên ewlekariya hundirîn a Kurdan e hevanla. Niha ji ber ku ewlekariya hundirîn wisa biye êdî em nizanin kî aydê Kurdrê ye. Hêzên ewlekariya hundirîn aydê Kurdan e. Provokasyonekî çêbiye ama kî êrişkiriye çawa çêbiye nizanim. Lê îro derbasê Qamişlo jî bûne. Li navçeya Çinarê ya Amedê jina 45 salî ya ku ji 21 çileve agahî jê nedat wergirtin piştî 13 rojan di nava Çem de mirî hate dîtin. Nîmet Kiliç dayika du zarokan e. Qubecikê li wê derê diciye Qubecik.
li Çınarê. Erê asayiş hat femkirin asayiş ya Qesedê ye ya Kurdan e. Dedît ew jî hêzên asayişê ne çûne wê derê, hêzên ewlekariyê. İja kî asayişê Kudrê pêk tîne vê gavê hên biryar tam nehatiye girtin. Kî qas tevlî Kudrê dibe. Ji wî canan hin wan têgehan mirov tevlî hev dike. Ez xatir ji we dixwazim bihêviya rojên xweş azad em rindê goderkin cardin. Cara dawî. ماكي بكين موكي جو ملا علي مشي جو تي دما كزماني ما ديني ما عقلي ما ناموسا ما جاني ما مالي ما ملتي ما ولادي ما واتكو آزاد وسلبسكو ويتشاخن براي هبن ويتشاخن بنا براي هبن عم بحق حقوق دم براي هبن مالي تشلبسينا ولادي تشلبسينا مملكتي تشلبسينا وتبي أمبرانا أبا نبراتيا أبا قولتيا عم بيجن أولاد سيبقوه هن بيجن نا عم بيجن سربست هن بيجن نا عم بيجن زبان بيجن هن بيجن نا عم بأجتك خدا داير مشمن السينة هن بيجن نا عم تقول براي هبدونا أفيك جوك بزن عم تقول براي هبدونا ها أو إنسان كوي براتي قبول بك بإيمانه بغيرته Xatirê we silas.